Berovaca Necmedîn Erbekan ku bi babê Îslama Siyasî li Tirkiye tête binavkirin, Mihemed Fethullah Gulen bangxwazê diyarê Tirkiye û damezrînerê Bizûtneweya Xizmet bi babê Îslama Civakî tête navbirin. Neyarên wî jî li cem wan wiha ye, Ev xwe û bizûtnewa wî metirsiyên rasteqîn e bo ser sîstemê Elmanya li Tirkiye. Fethullah Gulen temenê wî 75 sal in ku karîgeriya mezin li ser cumgeyên dewleta Tirkiye heye û ji aliyê desthilatdarên Tirkiye alîgirên wî bi desthilata hevterîb bi nav dibet. Li destpêka jiyana wî karîger bûye bi Seîd Newresî kesayetiyê oliyê Kurd, tenanet hev awaya wî jî hevjînî pêk neanî û jiyan bo bangxwaziya Îslamî terxan kir. Li destpêka sala 1970an Gulen Kroka Grûpa Xizmet li bajarê Îzmîr damezrand û piştre bû tevgereka pêz di nav û derveyê Tirkiyê de. Grûpa wî jî hizra sofîgerê û civakî heye û li gel Rojava de vekiriye. Gavên mezinên Grûpa Xizmet piştî kudetaya serbaziya sala 1980an bû ku mifa li piştevaniya hikûmetê wergirt û jimareka zava xwendingehan li piraniya welatên cîhanê vekirin. Desthilatdarên Tirkiye li wî demî Fethullah Gulen bi cêgirê bo Îslama siyasî bi nav kir, lê gelek venekêşe bû gef bo ser sîstemê Elmanî û bi zava pêkanîna desthilateka Îslamî li Tirkiye hat tohmetbarkirin. Di sala 1999 de bi hîcada çareseriya nûjdarî Gulen çûye Amerîka û li niha li Pennsylvania dijîtin û serokatiya tûreka berfireh ya nefermiya xwendingeh û navendên vekolîn û kompanya û dezgehên ragihandinê li pênc kêşweran de diketin. Alîgirên wî jî nêzîkî 100 xwendingehên serbixwe bi tenê li Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîka vekirîne. Di hilbijartinên sala 2007 de Fethullah Gulen piştevanî li Parta Dad û Geşepêdan kir. Lê piştre hêrdî hêrdî navbera wan de sarî keftê. Erdogan bi fermanekê xwendingehên ser bi grûpa xizmet daxistin û hejmarek ji efserên polîsan li ser kar ladan bi tohmeta wê yekê ku ser bi Gulen in. Fethullah Gulen beramber bi xebata Kurd li Bakurê Kurdistanê helwîstê tund heye û dijî danûstandina bû navbera Kurd û dewleta Tirkiye de pêvajoya aştiyê jî bo çareserkirina arîşa Kurdan li cem wî pesend nebû û red kiriye. Hejmûna grûp û alîgirên Gulen di nava saziyên hikûmeta Tirkiye de wekû dewlet di nav dewletê de tê binavkirin, bi taybet ku di nav hêzên polîs û desthilata dadwerî de belava bûyne û xwe binecih kirîne. Piştî eşkerebûna desthebûna Erdogan di dosyeya Gendalê de li dawiya sala 2013 ku ji aliyê alîgirên Gulen ve hat eşkerekirin, Erdogan û Gulen bûne dijminên sersextên hevdu. Di sîhê Adara sala 2014 de pasporta Tirkiya Fethullah Gulen ji aliyê hikûmetê ve hat pîçkirin. Di wê salê de hikûmeta Tirkiya daxwaz ji Amerîka kir Gulen radestî Enqera biketin, heya ku li gorî yasaya Tirkiya bihête sizedan. Şeva 15 Temmûzê ya îsal kudetayeka şikestxwarî ji aliyê hejmareka efserên artêşa Tirkiye hat encamdan û teveya partên siyasî yên Tirkiye dijatiya xwe bo kudetayê ragihand û îdane kirin. Lê ji aliyê Erdogan serokkomar û hejmareka berpirsên wî welatî Gulen bi wekî hat tohmetbarkirin ku li pişt encamdana kudetayê ye. Lê Fethullah Gulen ew tohmeta red kirin û gotî bê dîr nazanîtin plana kudetayê ji aliyê Erdogan hat bîte dariştin. Armanca wî jî ji wê karî xurtkirina desthilata xwe ye di nava welatî de. Hindekan li cem wan wiha ye, piştî her bûyereka siyasî ku di Tirkiye de rû dide, ji aliyê Recep Tayyip Erdogan Fethullah Gulen pê tête tohmetbarkirin û Erdogan şaşî û şikestinên xwe êxîte stûyê wî.